Newaf Xelîl, Serokê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji bajarê Bochum ji Almanya li gel min e. Kek Newaf bi xêr hatî. Îro Doktor Hemîd Derbendî nûnerê Serok Barzanî li Rojavayê Kurdistanê bû General Mezlûm Ebdî dît. Fermandarê Giştî yê HSD tu weke Serokê Navenda Kurdî ya Lêkolînan vê serdanê çawa dibînî? Berî bi nirxandina serdanê bikim gotinek Cengîz Çandar gelek balkêş ez hez dikim bêjim. Dibê Ozan ji min re got dema şerê rizgarkirina Kuwêt de ku her sed salî carekê deriya ezmana vedibe. Ê ca ê Kurda rastî bû 101 sal ji dema peymana Lozan heta niha derî li ber Kurda hatibûn vekirin carna hinek vedibûn wek li başûrê Kurdistanê gi statyoyê Kurda û bi deverekî pê yanî hatî rewa û şer'î heye û destkeftîkî hemû Kurdayî û li Rojavayê Kurdistanê bi deh sal çêdibe lê Pêwistî bi tacîdarkirina wê hebû piştî rûxandin û reva Beşar Esed. Bêguman ev hevdîtin qonaxekê neh wê derbas ke ji ber berî çend roja jî me di Rûdaw digot ke piştî bangewaziya Fermandarê Giştî General Mezlûm Ebdê ji bo Serok Berzanî û her wiha Rêzdar Foza Yûsif jî bangewazî dîsa ji hêzê Kurdistanî dikirin ana ev pêk hat pêk hat. Ne tenê ji bo dîtinekê hevbeş çêbibe, ji ber dîtinekê hevbeş ji bo Kurda û ji bo Sûrî tevî gava yekemîn e û kare bi lez bibe, ji ber bûyer û rûdanê ku di hundirê Sûrî çêdibin gelek zehmet yek zanibûye çawa bibe. Welatekî di rewşekî ne normal de ye û kesê ku ana desthilatdar in Ne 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 aliyek tenê, gelek alî ne û desttêwerdana ku dibe ji gelek aliya dibe, bi taybet jî ji aliyê dewleta Tirk bi hemû kar û barê dike ku Kurd ji vê qonaxê bê ti destkeftî derkevin. Hevdîtinek girîng e li ser tê avakirin lê bingeh heye ku bilez bê avakirin û bilez jî bê tacîdarkirin. Belê. Kek Newaf piştî vê çi gav dikarin bêne avêtin? Dikare çi were kirin? Yanî gava yekemîn dîtinekî hevbeş çêbibe. Ev a herî sereke ye. Negiherin Şamê. Dîtina min de bilezkirin ji bo çûna Şamê jî ne gelek girîng e. Ew ew yek jî tişta ez bawer dikim gerekî niha ENKS jî ji Îtîlafê derkeve ji ber rola ENKS rola Îtîlafê jî nemaye û bi dawî anîna Ev ev mirov bêje hemleyê elamî û şerê elamî yekî tê kirin ne di aliyê ragihandina fermî tenê de. Em bêjin wela bera malperê fermî ya em berpirsyar vî şerê bisekinînin û di bin re jî dîsa şer û ew bê kirin. Yanî an em ne behsa destkeftiyê rêxistinî dikin. Ne hilbijartin e. Sibek hilbijartin çêbibe her yekî programê xwe bera bêje û bera derkev pêş milet bêje ji 2011 de me çi kir, me çi da, me çawa nirxand, dîtinê me çawa derketin, kê fidekarî kir û kê ev dever parast û kê bi canê xwe ew kir û kî îro yanî tiştê heyî bera bêje yanî wî çaxê wê miletê kurd li wê de kê biryarê bide. Lê ya sereke wek min got dîtinek bi kwîr Di aliyê siyasî de û bi bi kesên pispor jî ê hiqûqî, ê destûrî, ê qanûnî û destûrî ew jî karin vê dîtinê bi hemû detayê wê ji bo Sûrî giştî û ji bo Rojavayê Kurdistanê bi taybetî. Beşê Bakur û Rojhilatê Sûrî tedî ew jî mijarek din e, rêvebirî wê qonaxê pêş de ew jî danûstandinê bike ji ber ê kesê ku niha îro di bendava Tişrînê de bi bi xortê Kurd û qîzê Kurdî şer dikin, bêguman nikare pişta xwe jî bi dû hatibê wele Ê me û bêeşê me ji we tune ya têkiliyê me bi we tune. Ya sereke dîtin bê pêşkêşkirin û ya di gavin emelî pratîk bên avêtin bi taybet di aliyê sekinandina vê şerê elamî de di ragihandina kurdî de be, di ragihandina erebî de be û hêdî hêdî bawer dikim civata kurda amade ye ji ber her kes li bende wê kêlîkê bû girûpelê kevn bigire. Îro gerek rûpelê kevn bên girtin, çiqa êşê wê hebin, çiqa zehmetî wê hebin, çiqa tişt hatibe kirin, li beramberî vê derfeta dîrokî û li beramberî bi gotina Turgut Ozal dibê deriyê ezmana sed salê carekê vedibe, ev derî bi qehremaniya vî miletî û keç û xortê wî vebûye û ana jî dem hatiye ku mafê gelê Kurd bê çespandin di destûrê bingehî yê Sûrî de. Tiştekî din, meselen min li gor ku ji te fêm kir, yanî ew qas çûna Şamê ne tiştekî girîng e niha di vê demê de, ji ber ku Şam hîn. 100% ne li ser hev e. Ya girîng ew e ku li Rojavayê Kurdistanê Kurd bizanibin çi dixwazin û biçin eger çûne Şamê wê çi bixwazin. Li gor nerîna te kek Newaf Xelîl, Kurd li Şamê çi bixwazin? Tu bala xwe bidê dê heta niha Ehmed Şera bi ti sazî, bi ti keyanetê siyasî rûneniştiye. Yanî ê hewl dan jî, Kurd jî û Îtîlaf jî û hemû aliyê çûn Şamê bi kesekî rûnenişt. Tenê Ehmed Şera bi aliyekî rûnişt. Ew alî jî Qesede bû, fermandariya Qesedê bû. Yanî te dî gelek zelal e, mumkin e bi kê rûnê. Bi kesê li ser erdê heye, Piştgirtiya wî heye û bi kesêkî piştgirtî ku yê navnetewî jî heye. Ji ber wekana we daxuyaniya Wezîra Derve ya Almanya Annalena Baerbock we da, êdî qonaxa piştgirtiya rêvebiriyê ji axaftina berê digotin şerê me tenê ji bo beramberî DAIŞ'ê ana na, ana tiştekî dî jî tê kirin. Behsa mafê gelê Kurd tê kirin û piştgirtiya wî mafî tê kirin û pesnê qehremaniyê jî tê dan û ne wilo tenê jî Annalena Baerbock gi tu baş zane tu li vir mayî û tu rewşa Almanya zane bêhtir çi qasî helwestê wê neyênî bûn. Ana behsa garantî, behsa demanatê emnî jî tê kirin ji bo yê Kurdan. Ew demanat li berî ji kê tê xwestin? Ji Tirkiyê tê xwestin mebest wê û ji desthilatdariya niha. Ez çima dê bilez nekin çûna Şamê? Heta tişt giş bi rêk û pêk bibin û qonax bê gerin wê dikê ne kesekî bilez nekit vî alî de. Û Kurd ji dervî eniya xwe û ji dervî dîtina xwe gelek kesê dî jî hene karin bi Kurda re bibin yek da ku karibin rengê Sûrî biparêzin. Ana Şam yek reng e. Yanî grûbên cîhadî selefî di Şamê desthilatdariyê dikin. Ji xwe wextê girt ne hêz bi û bi taybet hêza te yî leşkerî tune bi û piştgirtî gererî bi te tune bi wê çi bide te wê kî çi bide te. Ya sereke ev mesele xelas bi û bi dawî bibe û ev nûnerê partiya yanî ê PYNK û ê ENKS û her du pêşverû û partiya Wehdê Derkevin bêjin ev dîtnameyê ji bo gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û Sûrî û her ji sîperçeyê Kurdistanê de û ji bo raya giştî ya Sûrî û ji bo raya giştî ya cîhanê jî bêjin ev dîtinê me ne, ev xwestekê me ne. Ji bo Sûrî ev û ji bo gelê Kurd ev. Yanî bi giştî behsa federaliyetê tê kirin û behsa welatekî yan jî carna ne navendî tê kirin. Federalî kak Newaf yan ne navendî? Tu kesekî ji nêzîk ve ji nêzîk ve ji nêzîk ve rewşa Rewşa Sûrî bawer dikim baştirîn baştirîn çare Sûriya re federalî ye. Ne ji bo Kurda tenê. Ji ber tiştê çêbûne yanî detayê wê tefasîlê wê belkî ê ji dervî Sûrî nizanibin. Di nav di nav Sûriya de di va salê çûyî de Tiştê nayê mêjiyê mirova bûne, dijminayekî bêsînor di nav alî ne çêbûye. Hinek hene dengê xwe karin bilind bikin û kesên hene nikarin dengê xwe bilind bikin. Şer û girrê di nav wan çêbûye. Ev welat ji ber 18 netew û pêkhate û taîfe û grûbên cuda ne, ne ku wê bibe 18 federalî. Çend federalî Sûrî çêbibin da ku karibin hêdî hêdî êdî vî welatî bibe welatekî hevbeş yanî ê Ê ê ê hemû kesa. Bi taybet wek di netewê sereke Erebê Sûrî bi bi cudabûna olê xwe tedî yanî ne tenê Misliman Ereb in, hinek dijî dibêm Ereb in heta Xristiyan jî. Mebest pê federalî a herî pêkaneyî gi hemû Sûrî sûd jê were bigirin. Gelekî spas kak Newaf min di destpêka vê bultenê de min got min got Kurd Kurd ne dijminê hev in. Yanî meselen çiqas nakokî di nava Kurdan de jî hebin lê di rojên teng de Kurd xwedî li hev derdikevin. Me dîtiye meselen ji her çar parçeyên Kurdistanê her beşekî li beşê din bi rastî şehîd daye, birîndar daye, qurbanî dane yanî ji ber wê yekê jî Tiştek nabe sebeb ku Kurd li hev nekin. Tevî hemû nakokiyên siyasî û cudabûnên bîr û baweriyên siyasî jî. Gotina dawî giz bêjim, ji xwe di vê derbarê dîtina hevbeş ti pirsgirêk tune ne. Yanî her du alî jî wilo dibêjin. Sedemê sereke yanî ez naxwazim behsa sedemê sereke bikim ne meselê bîr û baweriya bûn û ne meselê îdeolojî bûn. Esasen partiyê Kurdî bûne sed partî rastî ne ser esasê fikrî û hişmendî jî cuda bûne. Nakokîn şexsî bûn, carna malbatî bûn, carna kesekî dixwest bi serokê partiyê. Ev giş em datînin aliyekî em vî rûpelê dibê em bigirin û ji îro pê de dest bi qonaxek neh bikin ji ber qonaxa çespandina. Mafê Kurdan destûrê bingehî de yî. Ji ber ku rûpelê kem em bê wela te wilo kir wê dîsa rûpelê berê vebin. Lê tiştin tên xwestin. Ez wekî îro wek te got em gişkê xweş in. Xwezî sibe ene kese jî bêje em ji vê îtîlafê derdikevin û êdî em bi pev re li hev rûdinên û hevdîtinek hevbeş dikin û piştî wê çavê demokratê Sûrî, çavê çepgirê Sûrî, çavê kesê ku dixwazin li Sûrî ji dewletek medenî be gine elmanî bî ji tedî ji ber hesasiyet vê gotinê heye. Çavê geleka ane li Kurda ye. Kurda dibînin cihê hêviyê. Îca ji ber Kurd û Qesedê jî heye û ew keç û xortê ku bi qehremanî şer dikin, tedî berê ew nimûneyek Kurdî heye dibê zor zane û zêr zane û devê tifinga mor zane. Lê ger hersî jî hebin, ge aqilek bi zanyarî, bi hosteyî vê bi rê ve nebe, bi rastî ew hersî jî cana bi kêrî me rûnayên. Hêvî mezin dibin û her kes neçar e Xwedî li va hêviya derkeve di vê qonaxa dîrokî de gi ew di ew kêlîkatiyê piştî vaqa sala Kurd bibin hîmê bingehî yê Komara Sûrî û yanî wek min got gi federalî be yan jî nenavendî be lê dîsa ew Rojavayê Kurdistanê û Kurd di destûrê Sûrî de bên qebûlkirin bên pejirandin. Gelekî spas Newaf Xelîl Serokê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Almanya ji bajarê Bochum. Gelek spas ji bo xwendinê.